Min di emrê xwe de tiştekî wisa qirêj nedît. Ez bawer nakim ku tu kes pê re eleqeder bibe. Ev Alfredê jî zarokekî bêtir dişibe meyminekî pêşketir Rebenko. Ma ew çawa dikare bijî? Serkeftina jiyana wî ew ê mucîzeyek be. Peywirdarê wir ew ê teqez wî qebûl nekin. Ma hûn kor in, ma hûn nabînin ku ew çar salî ye? Hewceyê pêva zêde nake. Ev şeytan bi xwe ye. Li min binêrin, divê mirov wî tune bike. Ev zilam mafdar e, divê mirov di firînê de bişewitîne. Binêrin, binêrin, binêrin. Ez ê wî bibim. Wî zarokê dibe, dibe kî derê Xwedê? Em ê naçin. Dibe ku derê win? Dibe. Çeleyê bêşiklê reben, ez ê navê Quasimodo lê bikim, tê wateya nepixî. Hê, hele li odeya li wî hêlê binêr, li wira yekî ku ji dojeyê hatiye heye. Li gorî ku şeytan li wir kiriye mêvan, divê ev dijminê ol be. Lewra ew ê ew Efrîdê di nav çend salan de ruhê keşê jî bigire hinda xwe û ew ê vegere dojehê. Tu çi dibêjî? Keşê yekî ku bi hemû dijminê ol re şer dike. Hadê em herin, li benda me ne. Ez bawer im. Baş e, Quasimodo te erkên xwe qedandin? Wê çaxê here rakeve. Tu yê sibehê zû rabî. Wê li dêrê mêvanê me hebe. Şev baş Quasimodo. Şev baş Claudio. Ji xwe ez zanim tu vê saetê ne li benda min î. Binêr, min ji te re tiştê xarinê anîn. Ji bo ku tu baş bibî divê tu bê xwedîkirin. Tu li vira veşartî û disitirî. Ê de hadê, tu yê binêrî, tu ji berê bêtir baş bû hêz bî. Bi vî havî tu yê bi van kesên ku ji xwe qestir tamûl nakin û êrîş dikin re derkevî serî. Mamosteyê min di dinyayê de mirovê herî zane û ev ji bo te şansek mezin e. Ev hemû ilmî çandan dizane, zanîna çivîkan jî di nav vana de ye. Ez jî vê pirtûkin vê hîn bûm ku tu yê çawa rehet bibî. Şev baş dostê min. Ez ê sibê dîsa werim. Parîs ji jor ve çiqas xaşik xuya dike. Yê ku ji min re dibêjin şeytan, tu dibêjî qey tu nebûne. Ji xwe ji bo min wek ku tunebûn, Notre Dame mala min e, Don Claudio malbata min e, ev jî bes e. Bi vî havî ez li der dorê kêmtir xuya dikim û her kes dilşad e. Şev baş dostê min, min wê jî ji bîr nekir. Ez ji we re jî dibêjim şev baş û ez diçim ku rakevim. Sibê ew ê şaw û yê bi vî re werin vira û divê ji bo paqijîya dêrê ez alîkariyê bikim. Lê em qala keça şah dikin. Hûn zanin ku Kitêba Reş ketina dêrê li hemû jinan qedexe kiriye. Ciwan yan jî pîr, dewlemend yan jî xizan, ferq nake. Lê hema çi bibêje ev qaîdeyek 300 salî ye. Diviyabû ji zû de rabûya. Na, ev ji bo min derbas nabe. Ji ketina jinan re teqez girtiye. Eger keça şah têkeve dêrê, ez ê ji vir herim. Te fehm kir peder, ez ji vir herim. Ev tişt qedexe ye. Don Claudio, hûn serkeşe ne. Hûn çawa dikarin herin? Hûn ê herin ku? Divê we aqilê xwe wenda kiribe da hûn herin. Quasimodo, tu 14 salê xwe dadigirî, êdî tu ji wek zilamekî tê hesêb. Tu dixwazî ku tu naqos bixî, kamera bêje. Helbet ez dixwazim. Ez karekî viya çêtir nafikirim. Notre Dame mala min tê hesêb. Bi vî havî ez qet ji vir naqetim. Ez her panzdeh naqosî jî pir baş dizanim. Bi taybetî jî mariyê mezin. Ez ê kengî dest pê kim? Tavilê îro Quasimodo, min çi rê te dabû? Ku wextê te hebe qet nesekine. Quasimodo, Quasimodo çi te heye? Çima tu bersîvê nadî? Tiştekî ku ne li rê heye. Çima tu xemgîn î? Ka ji min re bêje tu çima digirî, tu çima xemgîn î? Tiştên ku hûn dibêjin ez Hey nabihîzim. Xwedeyo, naqosan tu ker kir. Hindik maye ku hevalê min vegerin malê lê ez ê nikaribim dengê wan bibihîzim. Êdî tiştekî ku ez ê bikaribim bibihîzim dengê naqosan e. Bi taybetî jî dengê mariyê mezin. Ma çi girîngiya vê ya heye? Ji bo ku ez karibûm bi te û Don Claudio re regihandinê daynim. Ez dikarim ji bo Don Claudio her tiştî bikim. Ew bavê min e, hevalê min e û mîrê min e. Piştî bi salan şeşê Rebendanê 1482 gelê Parîsê du cejnan bi hev re pîroz dikirin, Yortuya Rebendanê û Cejna Dînan. Xanimo û begno, ez stêrka Venûsê me. Ev ceribandinek nûh e, xwedî exlaqê bihêz û bandorker e. Baş e xorto, tu viya ji ku zanî? Navê min Pierre Grongory ye, nivîskarê vê lîstikê ez im. Êdî viya bibirin, ez ê zêdetir tehemil nekim. Em herin û şayê dehnan hilbijêrin. Teqez ez jî bi te re me. Êdî em li vir wext wenda nekin. Em herin meydanê, em agir dadin û şeytan bişewitînin. Erê, hadê, hadê em herin meydanê, em herin meydanê, em bilezin, herin meydanê, zû, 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 bilezin, bilezin. Hey Xwedêyo, fîyaskoyekê mezin ez rezîl bûm. Îro Parîs her tişt qebûl kir. Erê, dibe ku wisa be lê ev ji bo dêrê derbas nabe. Îro ew ê biya me be, keşe, ji wiya bîr neke. Ku tu şahiyê be di nivê de bihêlî yan na em ê hesabê wê ji te bistînin. Hê Meymûnko, vegere kurîka xwe. Wekî tu bi roj pêde naqosên xwe serê me gêj dikî nebes e. Îcar tu dixwazî ku şahiya min nêvî de bihêlî. Hela li vî keşeyê binêrin ji bo ku Afrodeyê xwe biparêz çi dike. Baş bala xwe bidinê. Bi tenê hêza dilsoziyê ye. Dikare ku bi qederê re Xaxiyeke mezin çêbû. bitekoşê. Hemû temaşevan derketin. Lê ji bo tewşiya wextê wan ê ku xerc bikin heye, ji ber ku vala ne. Ev kî ye? Ev jineke qereçî ya gunehkar e. Heta li dora dêrê jî direqise. Navê wê çi ye? Navê wî Cîalî ye. Lê lê îşev ji bo xwepêşandana fersenda wî tune ye. Her kes dixwaze ku şahiyê dînan bibîne. Bi min ew ê namzetekî baş jê derkeve. Hela li kirinê wî binêrin. Erê, hindik mabû ku ez ji bîr bikim. Ma te biryar da ku ew ê kî bibe şahê dehna? Na, heta niha ez di kesî ku ji hemiyan xerabtir û nexweşiktir rast nehatim. Li viya biner. Bi min ev ya ji bo vî karî newaze be. Quasimodo, Erê, Esmeralda tu mafdar î. Yekî ji wî çêtir ew ê tune be. Şahê dînan yê mezin me bisitirîne. Kesî ji wî çêtir ew ê tune be. Him ker, him nexweşik û him jî nehletkirî. Hilbijartinek newaze ye. Çiqas dengê fîtikê heyr wek naqosan ew wan jî dibihîzin. Erê dîn don dîn don. Hadî Quasimodo zû here wî ji min re bîne. Divê hesabê tiştê ku min kiriye bide. Hawar! Alîkarî bikin! Alîkariya min bikin! Ne tişt e ji min? Ez ê zirarê nedim te. Ez ji mirov im. Alîkarî bikin! Alîkariya min bikin! Hey, hele bisekine! Girt! Avayê hûn siwar bûn. Spas. Leşker hûn dikarin navê xwe ji min re bêjin? Helbet, navê min Febus de Şatopê ye. Febus? Erê, tê vateya rojê. Navekî ku li we dike. Spas leşker. Bi xatirê we. Bila qehir be, min ê girtina keçikek tercih kiriba. Qopan, binêr me ji te re kî anî? Ev nivîskarê vê lîstikê îro em aciz kirin. Ev nivîskarê vê lîstika ku îro em aciz kirin. Em pir aciz kirin. Pir pêkanok e ku ji lîstikeke wisa re tehemil kiriye. Erê, tu mafdar î, mirinê heq dike, wî girêdin. Ji kerema xwe re min berdin sucekê min tune ye, min guhdarî bikin. Deqekî, li gorî zagonan jinekî ku wek hevser wî qebûl bike dikare heyata wî xilas bike. Yeka ku wek hevser wî qebûl dike heye? Na, pir zeîf e. Yekî pir acizker e. Ez bawer im ku bêker e. Ez distînim. Heger tu bawer dikî ku tu dixwazî şerbikekî bisîne û bide wî, tu pir bi şans î birako. Anha şerbik bigire û li erdê bixe. Ez wê ji bo çar salan wek jên û mêr îlan dikim. Ji bo te jiyana min xelas kir, gelek spas dikim. Lê te çima ev kir? Komedya xerab bû, lê ez ji acizî nekuştim. Min şansê ku ez bigihîjim zilamê ez jê hez dikim zevt kir. Yan tu ewîndara min bûyî? Veya derxe ji serê xwe. Ez evîndarê rojê bûm. Tu yê bibî hevalê min î dilsoz. Tevdek ewqas û tu yê di plana min de alîkariya min bikî. Ji tîna dimire, ma hûn nabînin. Tu pir baş î, pir xaşik î. Çi dike ev jinik? Ma ew dîn e. Wî berde. Bi te qiza qeraçiya heram. Tu çi dikî? Ma tu dîn î? Anha Esmeralda bi bizina xwe ew ê pêşandina ku ji nayê bawerkirin pêşkeş bike. Tu çi dikî li vir a? Ez alîkariya jina xwe dikim. Em zewicîn, ya rast ne bi xwesteka me bû lê ez bi jineke newaze re zewicîm. Ez zewicîm îcar çi ye? Bi kê re bêdil tu zewicî? Bes Meralda re ji nav destê girseyê ku ew ez daleqandiba me bi zewcandina bi min re ez rizgar kirim. Bi destana wê qereçiyê tu li hember Xwedayê mezin çiqasî piçûk e tu ma tu dizanî? Na, na, min destê xwe jî nedayê. Hew ji bo ku min daleqandinê rizgar bike bi min re zewicî. Tu çi dikî li vir a? Ma tu difikirî ku tu bixebitî? Biborin, heger hûn destûrê bidin min, divê ez bixebitim. Niha li hemberî we xwepêşandinek ewrenk ya bezîna ku bi xwendin û nivîsandinê dizanê heye. Niha hûn ê bibînin bi çawa herfên rast dineqîne. Lê di aqilê vê bezînê de bêjeyek tenê heye ku tê wateya rojê, Phebos. Ev jin, ev jin gunehkarek e. Phoebus. Phoebus? Phoebus, di nêz de min bizewicin. Min bîst ku te duh keçikek ji bûyereke xofdar xelas kiriye. Erê, lê ne bûyereke ku ev qas pê mezin kirin bû. Xetereyeke pir mezin tune bû li wira. Tevdekî ew qereçiyekî bû. Dizanim ku vêya dizanibî. Xwepêşandina wê keçikê li wira nû qediya. Erê, bawerim ew bû. Nexwe tiştê min bihîstine rast bûne. Keçikek pir bede bûye, heger hûn naxwazin ez bihesîdim, peywira xwe bînin cî û ewlahiya hemî qada bêhêsane bistînin. Ji bo her kesî. Derhal ez ê bi vîya re eleqedar bibim. Leşkerno, tavilê qadê vala bikin. Merhaba Esmeralda. Tu bîrokek î? Do şev te tîrek di dilê min de çikand û ez bawer im te îro bi temamê ez ji bîr kirim. Helbet na. Nerînên we û navê we di dilê min de hat neqişandin. Niha divê ez qadê bidim valakirin û divê tu jî ji vir herî. Çima em evarê li xana pişt aşxaneyê hev nabînin? Tu yê werî? Çima nabe? Êvarê em ê hevdu bibînin roja min. Oh, çawa ez ji eşqa te ketim şikê. Ji bo ku tu hatî ez pir spas dikim. Te ez pir dilşad kirim. Esmeralda, ma min ê tu li vir bidîta. Sebeba ku em meheke tu ji pêş çavan winda bû ev bû. Ji kerema xwe re, ji min re bibêje, tu dijî yan na? Bêdengî, tu qereçiyeke gunehkarî ku bi şeytane ketiye şiklê bizinê re hevkarî kiriye. Tu nabêjî çi, tu dibihîzî, ew bizin sîmgeya hevkariya bi şeytîn re ye. Ew jî wek te bê daliqandin. Amek ji hêla wî pîrebokê ve hat kuştin û li dûzêrek ma. Ev pir zelal e, ew sûcdar e. Û elbet bizina wê jî. Ode tevdik di xûnê de mabû û rebena Febûs erdê dirêjkirî bû. Navekê ye ku li erdê ji aliyê bizinekê ve hatiye nivîsan û leşkerê me yê ku pîrebokekê ew di nav xwînê de hiştiye. Ya pêşîn jî di destê me de pereyekî zêrîn heye. Ew îspata hêzên şeytaniyên jinikê ne. Ma hûn hîna ji sûcê xwe qebûl nakin? Febûs, delaliyê min, Febûs, yê min î delal dijî, bibêjin. Ev we eleqedar neke jî fermandar Febûs li ber mirinê ye. Niha hûn dilşad bûn? Heke em gihaştibin qenehata hevbeş, em ê derbasî darizandina gunehkarê duyemîn bibin. Wê bizina vê jina ku jêderka sûcên şeytanî tevdekan e jî weke wê bê daleqandin. Ev e ispata vê. Aho Xwedê, wan lîstikên ku min rê vê heywana re bend dane, ew bibe sebeba mirina wê. Saet çend e? Bizîn kare bend. Aha binêrin! Vê jinikê bi hêzên şeytanî ji vê vî awayî ji vê bizinê ferman distîne û bi cih tîne. Bizin dikare navê Febûs binivîsîne. Ma hûn dikarin vêya înkar bikin? Wek we nafikirim, Febûsê min li ber mirinê ye. Ez dubare dikim, yek û yek dîsa dibêjim. Navekê ye ku li erdê ji aliyê bizinekê ve hatiye nivîsan û leşkerê me yê ku pîrebokekê ew di nav xwînê de hiştiye. Ya pêşîn jî di destê me de pereyekî zêrîn heye. Ew îspata hêzên şeytaniyên jinikê ne. Ma hûn hîna ji sûcê xwe qebûl nakin? Belê, ez qebûl nakim. Ez cidî nabînim. Bibêje, tu çawa wê werekê di xwe de dibînî ku qebûl nakî? Yê ku êrîşî wî kir Arşidûkî bû. Wî keşeyê şeytan dabû min. We her tiştî got, wan tiştên beredayî jî îspata sûcê we ye. Lê çi heyf ku ji bo em rastiyê bi te bidin gotin, em mecbûr in ku li te îşkenceyê bikin. Wey Xwedê! Ez me li dere bin, nikare li bin van îşkence bisekine. Keşeyê mezin, ji ber ku em bi tecrûbeya wê ya mezin bawer in, ji bo li xwe mukar were, em dixwazin lêpirsînê hûn bikin. Heke hewcedarê bi min hebe, ez ê kêfxweş bibim û wê hebe. Wa, na. Ma tu hîna jî sûcên davên ser te qebûl nakî? Ez benî, ez bêguneh im, ez evîndarê fermandar Febûs bûm. Baş e, derhal dest bi îşkenceyê bikin. Ji kerema xwe re, ez bêguneh im. Aniha dest pê bikin. Na, ji kerema xwe re, ez ê her tiştî bibêjim, hûn çi bixwazin? Ma rast e ku te xastiye bi hêzên xwe yên nepên fermandar Febûs bikujî. Belê, rast e. Min xwest ez bikujim. Ez pîr ebok im. Ji ber ku rastiyê got hûn dikarin wê serbest berdin. Divê jinika qereçî bibin meydanê. Ji ber ku şer kiriye û xwestiye fermandar Febûse ku di dilê min de pir şerîn bû bikuje. Ew cezaya wê li wir bê dayîn. Ev jî gotina min a dawî ye, we fehm kir? Bizina reben. Vêya bigre. Wê bizinê jî daliqînin. Erê, carekê wehşek jî daliqandibû. Bisekinin, bisekinin wê nebin. Ew gune ye, ew bira gune ye. Nebin, wê nebin, wê nebin wê derê. Dixwazim ew azad bibe. Divê dêr destûrê bide vêya. Na! Ah! Ah! Na, na, netirsin. Binêrin min destê we vekirin rehet bin. Wexta ku dikenim ez bêtir nexaşik dibim. Dizanim lê ji ber ku hûn li viran ez gelekî dilşad im. Vê care odaya min e. Êdî ya we jî tê hesêb. Hûn nabêjin çi Esmeralda? Na, nêzîkî min nebe. Naxwazim tu dest min bidî. Na, ji min netirse. Naxwazim tu li vir bimînî. Here ji vir a. Belê, ez ê herim. Lê we xwest ez vegerim ji kerema xwe re li vê axin. Ji min netirsin. Ez ê zirarê nadim we. We av dabû min. Niha jî ez dixwazim we biparêzim. Û ji vir re dernekevin derve. An wê we bikujin. Tiştekî wisa bibe ez ê jî bimirim. Niha zû de miriye. Ji xwe diviya bimire ew yek bû. Min tiştekî xerab nekiriye. Min gel ji belayê xelas kir. Hew hebekî hewcedariya min bi aramî heye, bawer im ez ê wê jî li vira bibînim. Ha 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 ha. Na, here ji vira belayê Xwedê. Ez çavên xwe bawer nakim, ma tu hê dijî? Çawa bû ji min re bêje wî afirîdeyê tu anî vira? Min niha tu nas kir. Tu wî keşeyê ku em şopandin û Febûs kuştibû. Wî dawê xwe bigire. Pir baş tê bîra min. Ew kujerê nepen yê wê şevê tu bûy. Dixwazim tu min efû bikî Esmeralda. Baş e, çima te em şopandin te zerar da wî? Bibêje, tu ji min çi dixwazî? Ez te dixwazim. Dildarê te me. Here ji vir, min berde. Vê keçikê tiştekî xerab nekiriye tu çawa dest didî? Çi bû? Te soza alîkariyê dabû min. Sakin be, ez ê alî te bikim. Binêr, divê ez rastiyekî ji te re bibêjim. Vê rojê yê ku xwestî bû ez te bigirim ev bû. Min fêm kir, êdî ez ji te natirsim. Bibore, dengê te qenc nayê min. Guhdarî bike, tu li vira rakeve. Min rûmeta wî pêk kir, lê wî ez rizgar kirim û aliyê min kir. Nexweşikbûna wî ne sûcî wî ye. Lê gava ku ez wî dibînim ez ditirsim, ne di destê min de ye. Nexweşikbûnê heta nika tu carê ev qasî ez neyşandibûm. Ma ez jî wek te dilkevir im. Ev parçeyek ji rojê ye. Wek perpetîna çivîkekî ye. Ma ez nikarim hezkirina xwe ji vê veşirim. Ma we xwest ez werim? Ah! Min xwest ez ji bo vêya spasiya te bikim. Ez wek xwe nû ji dayik bûme hîs dikim. Lingê min jî rehet bû. Xemgîn im, ez we nabihîsim. Tiştek tune ye, Rebenko. Ne sûcê min ev ji naqosan wisa bû. Tu çiqasî bedewî. Hûn dikarin bi tevgerên xwe bi min bidin fehmkirin ya jî ez dikarim lewên we bixwînim. Te çima ez xelas kirim? Min êrîşî we kiribû lê we roja din bi destên xwe av da min. Ez nikarim ji bin qenciga we derkevim. Bise, neçe ji kerema xwe re. Na, ez herim vê çêtir be. Gava ku hûn li min dinêrin ez pir berxwe dikevim. Çavên we yî tijî merhemet min qehr dikin. Vê bigirin, gava ku hewcedarî çêbû bi vê bang min bikin. Ev çi dibe vê dê? Tişta ku dibêjin rast e. Tu jî ji wan bawer dikî? Ez xwe qet bawer nakim. Nizanim. Dibên ku keçik xelas bûye. Ji ber ku keçik xelas bû pîroz dike. Divê em jî tev li wan bibin. He? Her ku roj derbas dibin Esmeralda rehet dibe. Ji hêla din ve Febûşî dijî. Û her ku roj derbas dibin hîsek tenê di hundirê wî de mezin dibe. Keçika qereçî carinan li Quasimodo jî difikire. Ev girêdana wî ya bi jiyanê ve ye. Her tişt li hêlekî bi vî zilamê ecêb re bi ser ketibû ku girêdanek hevaltiyê deyne. Li hember vî bi çavgirtina xwe fersenda ku gelek tiştî hîn dibe bi dest xistibû. Êdî ez nema karim xwe li ber viya bigirim. Qet ji aqilê min dernakeve. Timî ew di aqilê min de ye. Raketî ya jî şiyar. Ew bû rewşekî ku nikarim rakim. Çi bû ji Frollo? Te derheqê wî de fikrek te heye? Carnan bi rojan dernekeve derve, ji bo wayzdayînê jî nayê vira. Belkî xwe qenc hîs nake, belkî jî nerehet e, belkî jî raneke ku pîrebokek li dera wî dijî. Li gor min wisa ye herhal. Febûs. Febûs. Carekî te serê xwe rakiriba jor û li min nêrîba. Serê xwe ranekir jî. Divê zanibe ku ez li vira me. Nabêjim li we fêm dikim. Hûn dixwazin em bang li wî bikim? Erê, ez xwe davêjim bextê we. Ji wî re bibêjin ku ez bang li wî dikim. Xwe navêjim bextê min, ez tavî lê dikim. Febûs. Pîrozbahiya tawîlê dest pê bike û ev ê dawetê ji hefteyekê li dar keve. Ev bûyer êdî min xemgîn nake Fêbûs. Sozê bide min ku tu yê carek din min nexapîne. Ez soz didim te eşqa min. Ez ê wek zilamekî zewicî her tim berpirsiyariyên xwe zanibim. Ez ê bibim dilê te. Ji bo ku vana bibîne lê dûrbûna wê şansekî mezin e. Hey fermandar! Ha? Yeka ku dixwaze we bibîne heye. Min rehet bihêle eceleya min heye. Wê de here. Ka li jol binêrin. Yeka ku li benda we heye ez qala Esmeralda dikim. Ji wî re bibêje bila min rehet berde. Hûn nikarin vê bikin. Ew li benda we ye. Divê ez derevekî ji vê re bêjim. Divê ez bi rastiyê vê. Çima, çima we ez xelas kirim? Heta îro we gelek tişt kirin, Don Frello, lê ne îlmê we be, xelasiya ji wana ew ê ne gengaz bûya. Aniha hûn ê aliyê me bikin. Êdî her tişt di destê Şah Klopen de ye. Êdî tu dikarî wê xilas bikî. Aniha li amûrê xwe bike. Erê, nawaze ye. Êdî tu dikarî dest bi dayîna dadmendiyê bikî. Bisekine Cas ne niha. Ne qilqile ew ne xerab e. Gavek din jî ew ê baş bibe lê berê wê tiştinê ku divê ez û tu bikin hene. Hadê werin vira. Dadger bînin. Erê deka bibêje te çima Esmeralda mehkûm kir? Sedemê vê yekê çi bû ji min re bibêje. Gavek pêş divê tu bersîva min bidî. Sûc kiribû. Ma di destê te de ti delîl tune bin, tu çawa dikarî biryareke wisa bidî? Ev qet ne jî rast e. Li vir a zagon ez im û heta ku tu sûcê xwe fehm bikî ez te ceza dikim. Ez wek şahê Konseya Mucizeyan Klopen, pênc salan pê de ez te dikim xizmetkarê xwe yê taybet. Tu yê bi dilsoziya xwe ya herî mezin û bi hemû hêza xwe ji min re xizmetê bikî. Û tu yê qet hewl nedî ku birevî. Ew ê qet ne gengaz be ku tu derkevî ji dervayî van sînoran. Hadê dîsa jî wî girê din. Yek temam e, niha dora yê dinê ye. Wan her duyên şûm bînin. Febus! Ez zanim wê pir zehmet be ku ez xulqê wî zilamê kubar rê te bidim. Erê fermandar, divê niha tu bersivê bidî çend heb pirsan. Û heger ku tu durist tevnegerî ew ê li heyata te bibe mal. Wê şevê te zilamê ku te kêr kiribû dît? Erê. Wê çaxê tu baş dizanî ku ew ne Esmeralda bû. Wê demê te çima pêvajoya dadgehê de ev neanî ziman? Rast bersîvê bide, yan na ew ê zilamê min di yek derbê de rê te bidin ku mirin çiqasî hêsan e. Tu nikarî viya bikî. Lewre her kes dizane ku ez dikarim bi Flordelis re bizewicim. Esmeralda yek ji macereya min bû. Newxwe macera bû. Tu jî pir baş dizanî ku ew ji rûyê te de mehkûmê mirinê bû, ne wisa? Min ê çawa viya bigota? Ez di nav deynan de bûm û dergîstiya min qet ez efû nedikirim. Nexwe tu di nav deynan de yî, ha! Yanî tu hew ji bo pereyên min bi min re dizewicî. Nexwe û te ez bi vê qereçiyê xapandim. Aniha tu dibînî ku te dil xistiye kê Esmeralda. Flor, min fehm bike. Ez ji te hez dikim. Evîndarê te me. Baş e. Ez bawer dikim ku min ji bo her duyan pozîsyonek baş dît. Na, netirsin. Ez ê dest bi heyata we nedim. Lê piştî karê ku ez ê bidim we, gelo ew ê dîsa canê we ewqas bi qîmet be, ez wêya nizanim. Ez fermanê didim ku nexweşikbûna ruhê we bi xweşikbûna xuyanga we re cih biguhere. Û em êdî fermandarê xwe yê çeleng dikin peywirdarê nû yê ku ew ê li Notre Dameê li naqosan bixe. Û helbet ew ê Flor de Lîza xweşik jî li cem wî be. Divê ên ji ku hev hez dikin qet ji hev veneqetin. Heta Notre Dameê bi wan re herin. Netirsin ti carî nikarin ji wir birevin. Ez li ber te digerim Esmeralda neke. Ew zilam hêsirên çavê te heq nake. Tiştê ku heq dikir stand. Hîna karê min neqediyaye. Li min guhdarî bikin. Pierre nêzî min bibe û baş guh bide min. He? Fermo? Te di jiyanê de herî zêde çi dixwest? Min dixwest ku bibim nivîskarekî navdar, hevsera xwe ya heyatê bibînim û qet ji cihanê ji nava veqetim. Pêkanîna viya hêsan e û karekî ku zewqê dide ye. Tu çi dixwazî bila wisa be. Li paş xwe binêre. Pierre, delalê min. Lê tu calsî. Bi ya min te xwe ji egoîzma herî mezin xelas kir û dilsoziya xwe ya li hember hevala xwe rê da xelata herî xweşik e. Her tişt ji cihê xwe rûnişt Qolpen. Te yê xerab ceza kirin û te Pierre xelat kir. Û ez bi dilekî şikestî bim me jî ez azad im. Xemgîn im lê tu xelet î Esmeralda. Dibe ku te yek ji bîr kiribe. Baş bifikire. Quasimodo, dostê min ê reben. Min çawa tu ji bîr kir? Tu li hember min ji her kesî çêtir bûyî. Kolpen. Tu nikarî ji bo wî tiştekî bikî? Ya rast ez dikarim li vira hebekî destvekirî tev bigerim. Wî ji bo te gelek tişt kirin ne wisa Esmeralda? Erê, tu mafdar î. Tu kes wek wî li hember min tev negeriya. Ez tu tiştî fêm nakim. Çi diqewime? Ev çi deng e? Quasimodo, tu hatî guhertin û tu min dibihîsî. Erê tu mafdar î. Ez dikarim van zengila, van çivîkan bibihîzim. Xwedeyo, şikir be ji te re, ji bo qenciyên te yê bê dawî şikir be. Tiştên ku diviyabû min nekira, min kir û her tişt serrast bû. Ez pir kêfxweş im, lê tu cana min? Erê. Xemgîn nekim. Febûs li ku ye? Min ew nedît. Pir qerebalix hebû. Hewce bikira diviyabû te bi şev û pê de xwe bida benda wî. Carek din ez ê di vêya de bi ser kevim. We xwestiye ku min bibînin. Rast e Don Frollo, min xwest di derheqê vê azadbûnê de bi we re bipeyivim. Helbet divê em bibin alîkar ji kesên xwe avêtibe bextê me. Lê divê em nehêlin ku ewqas bi hêsanî xwe bavêjin bextê me. Tu dibêjî rêya ku em ji vê qereçiyê xelas bibin ez bibînim. Rast e Don Frollo, rast e. Heta pêşniyareke min heye. Baş e lê çawa? Hûn li vira bi yekî bazilîka yê şêwirîn? Belê, ez bi yekî ku ev deh sal e li zindanên me yê şêwirîm. Lê helbet hewcedariya min bi alîkariya we heye. Li rûyê wî nenir. Li dilê wî binir xortekî çeleng dibe ku her dem dilê wî nexweşik be. Oh, ez kê dibînim, çawa diçeka? Ez hewl didim ku li jiyanê bimînim Don Firollo. Hûn wê qereçê ango jina xwe qet nefikrîn, bersîvê bide. Ya rast ez pir nefikrîm. Ew ji bo yekî din çû. Ya ku ez bi rastî bêriya wê bikim, ew bizina baqil e. Ya rast pir ecêb e ku hûn li wê nafikirin. Wê jiyana we xelas kir û bi min gawa wextê wê bê divê hûn deynê xwe bidin. Di nêz de ew ê leşkerê şah herin û wê ji bo daliqandinê bibin. Baş e, ez dikarim çi bikim, Don Frollo? Nizanim. Hew tiştê ku ez zanim, tiştê divê hûn bikin e. Ya rast wisa ye. Bizina min ya reben û biçûk. Helbet ew ê leşker wê bibînin û bikujin. Ji ber ku we xeber da min sipas dikim. Ez ê ji konseyê bipirsim û hewl bidim da ku tiştan bikim. Em ê biçin biherin. Quasimodo! Na! Hadî derkeve derve! Heqê azadkirinê! Heqê azadkirinê! Psîkoposê Parîsê Arşidukê Notre Damê, Serokê Konseyê Klopen. Ew xwişka me ye, gava ku dikir bihata deleqandin we ew revand û li vê derê veşart. Heger hûn dixwazin Notre Dame xelas bikin, keçikê bidin me. Yan na bi xerakirina dêrê jî mabe em ê werin û we ji wê re bînin. Haydê hevalno, em herin wê bînin. Ez bawer im ev ê gelekî hêsan be. Çima hûn ditirsin? Em ê zêdetir destûrê nedin vê tevşbûnê. Em ê herin êrîşê dêrê bikin. Hadê nesekinin, van singan bigirin û derî bişkînin. Hadê birayê min, hinekî din jî bihêztir. Hadê nesekinin, derî bişkînin. Hadê birayê min, hinekî din jî bihêztir. Tiştê ku dibêjin ez nayvîzim, lê hatin ku vê ji min bistînin. Esmeralda di xeterê de ye. Na, ew hevalê min in. Dixwazin ku ez azad bikim. Hatin ku we bibin Esmeralda, lê qet netirsin. Ez nadim wê. Ji hemin. Hadê zilamê xiratên em birevin hadê hadê. Xêr hatin. Esmeralda, êdî ez ji bo te nikarim tiştekî bikim. Divê ez birevim. Ah. Ah. Mirî yan jî zindî, divê ev jinik bê girtin. Esmeralda! Hadê bilezînin em herin. Me peyvîra xwe kir. Li derdorê gelek mirov hene. Wê li ku be? Dibe kulûqoleya nakosan e. Wan tiştên ku qewimî sûcê te ye. Te xwest ku vê mehf bikî. Te ez jî mehf kirim. Halbuki ew bi temanî bêguneh bû. Tiştên ku qewimîne sûcê te ye. Na, na, tu pir şaş î. Ez dikarim vebêjim, tu xeletiyek mezin dikî. Di jiyanê de di hebên ku min herî zêde ji wan hez dikir mirin. Evîna min ya li hember wê têra xelasiya wê nekir. Hewar, Xwedêyo, ev qûlûs qey har bûye, çima ev naqosusa wek dîna lê dixê? Çi ye, çi qewimiye? Divê ez jî bajêr bi dûr bikevim û Esmeralda rehet bikim. Dibe ku her wext vegerin. Lew ne zayîne, jina Klopîn e. Divê dadmendciyê xwe bibîne. Divê em hesabê vêya bidin. Divê em hesabê vêya bidin. Zû bibêje, ma Esmeralda mir? Na, lê vê gavê ne li ser hişê xwe ye. Divê em wê bibin cihekî ku li rehet bibe. Ji bo vî havî Klopin ez şandim. Hadê duê em wê bibin cihê konseya mucizeyan. Erê, hadê em malê wê bikin, em nikarin wisa bihêlin. Bisekinin, bisekinin. Em wê bi erebeya min bibin. Hadê. Hevalno, hebeke hiş bin û li min guhdarî bikin. Wextê ku wê bi levçetiyê derbas kir bes e. Wextê ku em tevbilivin hat. Wek ku em hemû zanin Esmeralda anîn Konseya Mucîzeyan ya Moranteyê. Heger ku em dadmendiya dixwazin, tek rêyekî wî heye. Her kesê ku tev li vê bûyerê bûye, em hemûyan bigirin û li Dadgeha Mucîzeyan ku dadmendî li vir herî rast cihê xwe dibîne, em wan bidarêzînin. Ev fermana şahê me Klopan e. Tiştê ku ew dixwaze divê em bînin cî. Divê tavîlê em têkevin tevgerekî. Wê çaxê em tavilê têkevin nav tevgerê hevalno. Em wextê xwe yê bi nirx wenda nekin. Aniha em her kesê ku bûye sebeba vêya bigirin. Dadgerê ku ev mehkûm kiribû, keşeyê ku ev heps kiribû û vî qilûzê nexweşik ku Quasimodoyê ku Esmeralda girtibû û wext dabû wenda kirin. Hevalno dîsa jî ez ji wan re dibêjim divê tavîlê em wan bibînin û derxin pêşberê Şah Klopan. Esmeralda nemir ne wisa Pierre? Na nemir lê ku em wext winda bikin dibe ku bimre. Divê em ji ber vê yekê lez bikin. Neqilqile, wî bigire û bibe ji wan re. Tu yê bibînî ew ê wê rehet bikin. Kalin bizina min li ku ye? Were ser hişê xwe. Ma niha wextê ku tu ji bo bizinekî biqilqilî, di her çi be ew birin ku xwarinê bidinê. A niha nêz were û tiştên ku qewimîne ji me re bibêje. Min ben pir xweşik amade kir. Ez bawer im ku Esmeralda gelekî neyêşaye. Ya rast ji bo ku her tişt di rêya xwe de çû ez pir rehet bûm. Ya din jî vegotinên Esmeralda kirin ku parêzvan tavilê herin. Encam wê çawa be ez jî baş nizanim. Pierre, Quasimodo bû pirsgirêk? Na, bi saya Don Ferrarlo nebû. Got ku ew ê bi dadgeha Olorê re bipeyve. Ji vî hawî jî cih leqandina wî û girêdana wî pir hêsan bû. Heta ez bawer im ku aniha hin jî li bendê ye ku hinek herin û serbest berdin. Tiştekî vî warî de bikin heye gelo? Dibe li van deran cihekî be. Li dernan xwe veşartiye, em qenc lê bigerin. Ew ye fermandar Febûs bi dergîstê xwe re ye. Erê, bû sebeb ku Esmeralda êşê bikişîne û aniha jî wek ti tiştek nebûbe tevdigere. Temam, wisa bikin, lê dev ji gera keşê û qilûzê bernedin. We fehm kir? Miribin jî Şah Kolpen dixwaze ku wan li Konseya Mucizeyan bibîne. Hûn çi dikin? Hûn çi dikin? Min berdin! Gava ku viya hîn bibin, ev ê ji bo we xerabtir be. Min berdin! Min berdin! Hûn ji bo me xeman nexwin. Ji bo me qet xeman nexwin. Em bi tenê xwestekên Şah Klopen tînin cî. We fêm kir? Hadê nêz be Klopan. Çi ye şahbaniya min? Pîrê her tiştî bû û Klopen bûyerê dît. Her tişt li holê ye Klopen. Lê ev qederekî ecêb e. Esmeralda çawa ye? Ew ê rehet bibe? Esmeralda ew ê rehet bibe. Min fehm kir ku çi pê hatiye lê her gava ku wextê wê bê ez dikarim alîkariyê wê bikim. Ew ê bedena wê û ruhê wê tavêlê rehet nebe. Gelek zirar ji van dîtibû. Ji bo vegera jiyana rastîn divê em van bikinê û ez dikarim vêya bikim. Lê hew gawa wextê rast bê. Ango heta ku yê bandor li qedera wê kiribin tevdek bi hev re li vira bin. Yan na ev ne gengaz e. Qedera mirovan bi hev ketiye. Aha ev kart keşê temsîl dike. Heta ku wî Esmeralda nas nekiriye, zilamekî vegirtî û di hedê xwe de bûye. Keşîşekî ku her tim ji xebatkarên xwe bêwetir li tiştên din nefikiriye û peywirên xwe bi qencî aniye cih. Bi qasî ku ez fehm dikim, ji ber ku afirdiyekî li Esmeralda bandor kiriye, ev kîba efsûnê li dora wî geriyaye û bandor li qedera wî kiriye. Em fehm dikin ku hûn dixwazin çi bibêjin pîrê, lê em çawa dikarin Esmeralda rehet bikin? Hûn wê ji me re bibêjin. Ez dibêjim tiştên ku ez dixwazim bibêjim we fehm nekir. Berê ku em her tiştê têxin rewşa berê, xelaskirina Esmeralda ne gengaz e. Dibe ku keşe li cîhnan birîndar be û yek jî ev ê din, dibe ku ev di binê golê de be lê divê hûn wî bînin. Wekî din jî leşkerekî qeşeng û ji xwe re heye. Delaliyekî wî ya eyn wek wî heye. Ji bo ku Esmeralda xemgîn bike, bi wî re bûye. Hev ji bo pereyan dike û bizewce û di herî dawiyê de jî tu heyî Klopen. Te bandor li wê keçikê kiriye û aniha her tişt di destê te de ye. Tu mecbûr î ku kê çi heq kiribe tu wê bidî wan. Û ji bo vî xortî jî, vî xortê ku evîna hunerê li girtiye. Ces, ava tu hatî? Divê tu heywanekî ku qilûçê wê hebin bidîye û Klopen here Tu li ku kêşê bûyî û Cas? qilûz bibîne. Min tu pir meraq kir. De xwedê bilivin ez binêrim. Tu hew dizanî li hespan siwar bibî. Gavek din bi jiyana keçekê lîstin tê çi wateyê ew ê Şah Klopen rê te bide. Te fêm kir he? Febûs, ew zilam wisa çi dibêje? He? Nexwe hîn jî te qala tiştekî nekiriye lê gavek din tê wê mecbûr bibî ku bibêjî te çawa Esmeralda mehkûmî mirinê kir û bi vî hawî jî tu yê rê bidî ku her tişt ne wek ku te ji delaliya xwe re gotiye ne wisa te fam kir, ha? Şah Klopen, ev diyariya te ewil e. Divê em li benda yê din jî bin. Wî têxin ciyekî vala û baş girêdin. Wê pir dijmin serê te here hinekî bêhna xwe birde. Keşê! Li vira binêrin. Li ser avê tiştek heye. Em herin binêrin. Ka binêrin kê hatiye. Fermandarê bi rûmet û dergisiya wî ya delalî. Ji ber safîbûna ku hûn heq dikin ez ê ji we re pêk bînim. Gelekî kêfxweş im. O, Esmeralda hin jî nehatiye ser hişê xwe. Na, hîna nehatiye. Lê eger şertên neyên cî, ew ê qet neyê ser hişê xwe. Lê tu bi sebir be. Aha weye, keşê jî hat. Hûn wî bibin wira. Min nizanibû ku ev kulûzê bi nalet û ew qasî giran be. Hûn rehet bin kêşe. Gavek din ew ê her tişt wegere normalê û em ê tiştê gelekî girîng bikin. Çi diqewime? Jinika pîr bi saetan e li hundur e. Keşe têra xwe baş.